Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala xeyri xalqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Gelê xuşk û bira, Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Babetê serê salê û pîrozbahiya serê salê anku cejngêrana serê salê aye ta çi radde em di nav de bîn yan di nav de nebîn yan ev babete yê taybet e bi me ve an jî me çi bar û pişk tê de hene yan jî yê dûîr e ji me. Gelê xwişk û bira babetê cejn û sersala anku salêt mîladî, salêt zayînî çi peywendî bi bisilmana ve nîne û divêtin mirovê bisilman li vê çendê yê dûîr bîtin. Çunku cejneka eqaîdî ye û di eqîda me bisilmana de ev tiştê henê nê durist e û divêtin em yê lê dûîr bîn. Li ber vê çendê Rabbil Alemîn di çend ayeta de û Pêxemberê wî aleyhî selatû weselam di çend hedîsa de em yê agahdar kirîn ku em beşdariyê û pişikdariyê di cejnê wan de nekeyn. Dema em vî tiştê henê dibêjîn bila hindek xelet tênegehin, dema em beşdar nebîn di cejn û aheng û sersalê wan de, yanî me şîrê rakirî û li ser serê wan danayî divêtin em wan binbir bikeyn. Ne. Em nabîtin çû hindî di nav me de ne, em nabîtin xwîna we birêjîn, em nabîtin malê û ser û sam, mal û mal û samanê wan bibeyn, em nabîtin tûşî erz û namîsê wan jî bibîn. Yanî xwîna wan û malê wan û erz û namîsê wan li ser me heram in û divêtin em biparêzîn. Zulmê lê nekeyn û te'dayê lê nekeyn. Ev ê eqîda me. Bes em nabî ti pişikdariyê di cejn û sersalê wan de bikeyn ke eqîde. Beynema eger nesax bûn, durist e mirovê bisilman çîtin sera nesaxê wan bidet. Heger bela û musîbetek bi serê we hat, mirovê bisilman cîranê wî ye, biraderê wî ye, divê durist e ku biçîtin dilê dilê wan bidet. Beynema eger êk mir naçebît em dua bi wan bo miriyê wan bikeyn, bes em dê dile dilê wan deyin û dê digel wan bîn û dê xema wan hewl deyin ku xema wan sivik keyn. Eger êkî wan deyndar bû em harîkar bîn deynê wî bideyneve û harîkarî bîn. Eger êkê wî pêtivî xwarin û vexwarin û yan ku pêtivî her tiştekê bû em harîkar bîn, pêtivî dixtora bû em harîkar bîn. Ev tiştê tenê em harîkar bîn bes me ya me digel wan ku yê neguncêt ew e em xudanê Qul huwallahu ehed Allahu samed lem yelid we lem yuled we lem yekun lehu kufuwen ehed em digel eqîda wan de nîne, digel cejn û sersalê wan de nîne. Yanî em bêjin lem yelid yanî Rabbil Alemîn ji kesê nebiye û kes ji wî nebiye. Ev eqîda me bisilmane ye. Eqîda wan bêjin innallahe thalithu thalatha. Rabbil Alemîn êkê ji sê îlaha ye. Rabbil Alemîn îlah e, Îsa îlah e, Meryem îlah e. Teala Allah uluwen kebîra. Ev eqîda wan e. Ê çawa dê eqîda we digel eqîda me êk bîtin an dê çawa dê xwe lêk det an çawa dê digel êk guncêtin. Divêtin mirovê bisilman di vê çendê de agahdar bîtin. Rabbil Alemîn çend ayeta da û Pêxemberê wî jî aleyhî selatû weselam çend hedîsa da em ê tan dayîn ku em dûr bîn van ji tiştan. Wela tettebi'u ehwa'a qewmin min qed dallu min qebl ve adallu kethiran ve dallu an sewa'is sebil. Rabbil Alemin bişt wela tettebi'u ehwa'a qewm behsî wan e. Ya eyyühellezîne âmenû lâ tettehizu'l yehûde we'n-nesâra ewliyâ ba'duhum ewliyâ'u ba'd. Ve men yetewellehum minkum ve men yetewellehum minkum fe innehu minhum innallâhe lâ yehdil kavme'z-zâlimîn. Rabbil Alemin mihand. Rabbil Alemin dibêjite me welen terda ankel yehûd welen nesara hetta tettebi'a milletehum. المهزوم والمخذول دائما تابع mirovê yê şikestî û mirovê vemayî û mirovê dîvelang daîmen dîvelang e. Bila mirov zalam bîtin û bila mirov yê serîh û aşkera bîtin. Di cejn û sersalên wan de em wan nenasîn. Ne pîrozbahiya wan dikin û ne jî ahenga li gel wan dikin. Wekî me gotî, wekî dî jî xemek, nexweşiyek, belayek, musîbetek bi serê wan hat, em dîv şiyanê dixwe harîkariya wan bikin û li vê xemê rizgar bikin. Çunku Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam bêjtin Men teşebbehe bi qewmin fehuwe minhum. Her wekî her êkî xwe wekî qewmekî lê bike ew ji wan e. Ew di vê cejnê de çi munkerata dikin. Tu zanî ya ji hemiya mezintir û ji ya hemiya munkertir ew e? Ew dibêjine êk û du pîroz bîtin ew kurê ku Rabbil Alemîn peyda bû ke Îsa ye aleyhisselam tealallah uluwen kebîr. Ew vê dibêjin. Ê çawa em dê pişikdar bîne digel vê çendê? Eger em wekî wan bikin ê em jî ji wan în. Bes cih daxê ye gelek bisilmanê tey rojê yanî nivêjker in, rojê 17 cara nivêjit xwe da, şev û roja teb'an nivêjit ferz da dibêjin Ihdina siratal mustaqim. Ya Rabbi tu rêka rast û ya dirista İslamê bi rizqê me bikey. Siratal lezîne en'amte aleyhim. Rêka wan ew ê ku te ni'met li gel kirîn. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. يا ربي ترى كوفام برزقي ما بكي أنتو حشر ما بقلبهم بكي ها اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم يا ربي ريكوان نأبي تغسب لكري كجهينا ولا الضالين نريكوان أبي تسردا شوي كفلنا يا ربي تواد تمرك ودير بخ ئەمێ vê duayê dikin û vî tiştî dibêjin da nivêjê da û hemî rojê 17 cara em ê dibêjin û em yê vê bes got neke dibêjin emelê pê nagein em ê çîn dikevîne digel wan dan cejn û sersalê wan û dibêjine wan pîroz bîtin ew kurê ku Rabbil Alemîn peyda bûy ed vê rojê da ke Îsayê haşa Rabbil Alemîn çi kur hebin. Rabbil Alemîn ji kesê peyda bît an kesekî ji wî peyda bît haşa. Teala Allah uluwen kebîra. Îca bes çi bikin bo van dîvelankê me? Pêxember dibêje te aleyhissalatu vesselam سنن هذه سنن ولكن السنن إنها السنن لتتبعن سنن من كان قبلكم شبرا بشبر وذراعا بذراع. Hetta lew dexelû cuhra dabbin ledexeltû. Dê dîf rêk û rêbazêt wan kevin, bihust bihust, gez gez heta ku çine nav kunêt bizin mişka de jî ê di şîrîniya wan de hîn dê çine kunêt bizin mişka de. Sehaba gote Pêxemberê aleyhîsselatu wesselam cîh û fere gotê ma kî diye. Yanî hind rêk û rêbazê wan dê li ber dilê me şîrîn bin, ev e şeytan dê şîrîn ket û em jî harîkarî. Rebbil Alemin me biparêzîn. Baş e boçî di serkeftinê de û teknolojiyê de em wan nakeyne qudwe û pêşrewê xwe. Boçî di bêexlaqiya de ew pêşrewê me ne û em li dîf wan çîn. Boçî di bêemriyat di Rebbil Alemin de dîsa em li dîf wan çîn û wan tiştê ew bêemriya Rebbil Alemin dikin, em jî wekî wan bêemriya Rebbil Alemin dikin û dîvelankê wayîne. Boçî em dîvelankê wayîne di xirabiya de, di bêexlaqiya de, di libêsî de, di rûsiyê de, di van tiştê tenê hemiyê de boçî em dîvelankê wanîne bo çêkirina zilkeka şixatê, yek zilka şixatê. Boçî em zilkeka şixatê bi xwe naberê xwe dêne ka çawa vê zilka şixatê çê dikin em çê dikin. Kiprît. Boçî em derzîkekê çênakin. Boçî em klînsekê çênakin yek klînis. Yek klînsa tenê bila me çêkiribîtin. Em neşî çêkin. Boçî em dîvelankîn bes bo xirabiyê. Ê bila em çavlêkerên wan bînin et teknolojiya û pêşkeftinê de. Bes çi bikîn? Rebbil Alemîn me hemiya parêzîtin. Rebbil Alemîn dînê me, exlaqê me parêzît. Gelê xwişka bira hişyar bin, hişyar bin. Pişikdar nebin vê cejnê de û pîrozbahiya êk û du nekin û pîrozbahiya wan jî nekin û pîrozbahiya wan jî qebîl nekin ser xwe. Da em di parastî bîn çunku ev e dîn e, ev e exlaq e. Ev e ne dijatiya wan e û hindek bi ekis vegêrine ve ku em me divêtin em dijatiya wan bikin û em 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 tîroristîn û em nizanim çî ne û em nizanim na na em ew nîne. Me got û dupat keyne ve xweşî û nexweşiyê te de bi xwe jinkekî na here pîrozbahiya wî bike. Êk lê mir here dile dilê wî bide. Ne sax bû here seredana wî bike. Deyndar bû here harîkariya wî bike. Pêtî vî tiştekê bû here harîkariya wî bike. Ev e durist e. Bes mesela cejna û sersala û eqîdê û pîrozbahî divêtin mirovê bisilman xeta sor bi xwe danîtin û lê neborîtin dayê selamet bîtin roja qiyametê. Çunku me rojeka hî dibêjine wê rojê yewmul hisab roja lêpirsînê ye, lêpirsînevê ye. Dê Rebbil Alemîn pisyara me ketin û Rebbil Alemîn Muhemmedê bi me hinartê aleyhissalatu vesselam. Divêtin Muhammed çavlêkerê me bîtin û em bi wê razî bîn ewa ku Rebbil Alemîn bi me pê razî bûy, Elyewme ekmeltu lekum dînekum ve etmemtu aleykum ni'metî ve radîtu lekumul îslame dînen. Îslam em pê razî bîn ku çawa Rebbil Alemîn razî bîye Îslamê bikete dînê min ez jî pê razî bim ku Îslam dînê min e. Da roja ku çime di qebrî de bêjne min ma dînuk bêjme el Îslam. Wê rojê dişim cewaba xwe bidim. Emma ez Îslam ê razî nebim hemî eqîde û boçûnê xelkî ez yê sehl bim tê de û tetbîq kem û bikem û paşî di qebrî de demê dibêjine min bêje melaîketa bêje el îslamu dînî kuro min dinyayê de jiyana xwe de ev e negotiye. Êdî çawa ez di qebrê de bêjim? Bêje mirov divêtin dinyayê de Îslam dînê mirovî bît û mirov bi Îslamê razî bît da wextê dikevî te di vê qebrî de. Roja ku tu mirîtin û pisyar lê tête kirin, ma dînuk, mirov bêjtin bi zimanekê rewan el îslamu dînî. Hişyar bin gelê bisilmana û hişyar bin gelê bisilmana û hişyar bin gelê bisilmana. Rabbil Alemîn me hemiya parêzîtin. Rabbil Alemîn me raste rêketin. Rabbil Alemîn ewa me kirî xeletî me efû ketin û li me bibûrîtin. Her kesê kiribîtin salê dibûrî de tobe bike tu bi zivrê te ve Rabbil Alemîn heş tobedara diketin. Innallahe yuhibbut tewwabîn û Rabbil Alemîn ege heş êkê kir Pêxember sûn dixutin bêjîtin Wellahî la yulqîllahu hebîbehu fînnar. Wellahî Rebbil Alemîn xweştiviya xwe nahavête di agirî de, bêje dê werin da bibîne xweştiviyê di Rebbil Alemîn tobe bikeyn û Rebbil Alemîn me nahavête di agirî de heta bigeyne fêk babetekî dî de me hîviya Rebbil Alemîn me efû ketin û Rebbil Alemîn me raste rê ketin û Rebbil Alemîn il me biburît. Ve sallallahu ala nebiyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.